Bismillah welhamdulillah wesselatu wesselam ala Resulillah. Ya Reb em pir hemd û şukra te dikin. Hemd û şukr ji te re qesr firabûna rehma te. Ya Reb em pir hemd û şukra te dikin. Hemd û şukr ji te re qesr firabûna rehma te. Hemd û şukr ji te re qesr pirbûna gotinê te. Hemd û şukr ji te re qesr xweşikbûna wecihê te. Ya Reb û qese silav û limêj li ser pêxemberê te Muhammed aleyhi selat û selam her gav û her timî. Ya Reb, Ya Reb me destê feqîrtiyê vegirtiye li ber deriyê ef û rehm û têrbûna te. Ya Reb me destê feqîrtiyê vegirtiye li ber deriyê ef û rehm û têrbûna te. Ya Reb em çe dixwazin heme xêr û xweşî, xêr û xweşiya pêxembera ji te xwestî. Ya Reb em ji te dixwazin hemî xêr û xweşî, xêr û xweşiya pêxembera ji te xwestî. Ya Reb tu me bistirîne ji hemî şer û zehmetî a pêxembera xwestî tu wan jê bistirîne. Ya Reb tu me bistirîne ji hemî şer û zehmetî a pêxembera ji te xwestî tu wan jê bistirîne. Ya Reb Ya Reb em şaş nebin, em neheyirin, em dûrî te nekevin ti carî ne li dinyê û ne li roja qiyametê. Ya Reb, Ya Reb tu Qur'ana pîroz bike buhara dilê me, roniya çavê me, dermanê nexweşiyê me. Ya Reb tu exlaqê me bike exlaqê Qur'anê. Ya Reb tu exlaqê me bike exlaqê Qur'anê. Ya Reb tu exlaqê me bike exlaqê Qur'anê. Em ji ber bikin ayatê Qur'anê, em ji bîr nekin ti carî. Ya Reb em bimeşin tim û daîm li ser riya Qur'anê, li ser riya pêxemberê te, em dûr nekevin ti carî. Ya Reb em bimeşin tim û daîm li ser riya Qur'anê, li ser riya pêxemberê te em dûr nekevin ti carî. Ya Reb Ya Reb çi kesê sêwî ti deriyê fereca xwe lê veke, çi kesê feqîr ti deriyê têrbûnê jêr veke, çi kesê nexweş ti wî rehet bike, çi kesê deyndar ti deriyê fireya xwe jêr veke, çi kesê gunehkar tu wî efû bike, çi kesê dûrî te tu wî hîdayet bike, çi kesê mehrûmî ji zaroka tu zaroka bidê, çi qîza heyê nesîbê wê bi xortekî qenc bike, çi kesê li xurbetê, çi kesê esker tu hefza xwe lê bike, çi talibê heyê, çi alimê heyê tu wî bi ilm û emel şa bike. Çi kesê di tengayê de ti deriyê fereca xwe lê veke, çi xwestiya xêrê di dila de tu wan dila pê şa bike. Ya Reb! Ya Reb tu hifz û stara xwe li welatê me bike, tu welatê me bi xêr û xweşiyê timî ava bike. Ya Reb tu hifz û stara xwe li welatê me bike, tu welatê me bi xêr û xweşiyê timî ava bike. Ya Reb tu hifz û stara xwe li welatê me bike, tu welatê me bi xêr û xweşiyê timî ava bike. Ya Reb, Ya Reb tu miriyê me bi rehma xwe şa bike, tu cihê wan li ba pêxemberê xwe li cennetê ava bike. Ya Reb tu miriyê me bi rehma xwe şa bike, tu cihê wan li ba pêxemberê xwe li cennetê ava bike. Ya Reb gava em mirin. Ya Reb gava em mirin û me kefen kirin û li ser piya me rahiştin û li bin axê me veşartin. Ya Reb gava em mirin û me kefen kirin û li ser piya me rahiştin û li bin axê me veşartin. Fe ya Reb tu wê çaxê bi efwa xwe mer bike. Fe ya Reb tu wê çaxê bi efwa xwe mer bike. Tu ruhê me li cenneta xwe bi qenca re heval bike. Tu ruhê me li cenneta xwe bi qenca re heval bike. Ya Reb tu me bistirîne ji zehmetiya roja qiyametê. Tu me di bin sîka erşê xwe bicî bike. Ya Reb tu me bistirîne ji zehmetiya roja qiyametê. Tu me di bin sîka erşê xwe bicî bike. Ya Reb em kitêba xwe bisînin bi destê rastê. Em bi destê çepê kitêba xwe nestînin. Ya Reb em kitêba xwe bistînin bi destê rastê. Em bi destê çepê kitêba xwe nestînin. Ya Reb tu mêzîna me xêra giran bike. Tu mêzîna me gunaha bi rehma xwe efû bike. Ya Reb tu mêzîna me xêra giran bike. Tu mêzîna me gunaha bi rehma xwe efû bike. Ya Reb li ser siratê me ji agir xelas ke. Wek xelasbûna pêxemberê te Muhammed bi heqê wî ke. Ya Reb li ser siratê me ji agir xelas ke. Wek xelasbûna pêxemberê te Muhammed bi heqê wî ke. Ya Reb tu me derbasî cenneta xwe ke bêhesab. Bi heqê Qur'ana pîroz ke, bi heqê pêxemberê xwe yê şêrîn ke. Ya Reb tu me derbasî cenneta xwe bike bêhesab. Bi heqê Qur'ana xwe yê pîroz ke, bi heqê pêxemberê xwe yê şêrîn ke. Ya Reb, Ya Reb tu Rebbekî mezin î. Şubh û wesfê wek te tune. Tu li jora erşê, erşê te li jora cennetê yê. Ti nêzîkî me yê bi dîtina xwe, bi guhdariya xwe, bi quwet û zanebûna xwe, bi hemî navê xwe. Feya Reb, feya Reb tê destê me vala venegerîne. Feya Reb tê destê me vala ji ber deriyê rehma xwe venegerîne. Tu Rebbekî mezin û çavfire yê, di ser naskirina me re yê. Feya Reb ez vê duê ji xwe re dixwazim û ji dê û bavê xwe re dixwazim û ji xweh û birê xwe re dixwazim û ji zarokê xwe re dixwazim û ja zarokê xwe re dixwazim û ji hemî dost û meriv û hevala re dixwazim û ji hemî kesê guhdar re dixwazim ew kesê dibê amîn. Amîn amîn ya Rebbil alemîn welhemdulillah wesselat wesselam ala Resulillah.